Careke din silav û gulav ji navenda radyoya Bûyer FM guhdar û temaşevanên me diriya pêla FM 103.5 her wiha kesên ku li me temaşe dikin diriya rûpela me ya Facebookê Bûyer Erebî wekî di destpêka programê cî me daxuyanî kirin dê mêvana me birêz Fatma Hiso be hevseroka gerînendeya Temwînê anku pêjiyaniyê li herêma Cizîrê bi xêr hatî roj baş. Sağ be. Gelek spas bona amadebûna te birêz Fatma. Destpêkê vê bipirsim, Gerînendeya Temwînê anku Daîra Temwînê wekî tê gotin, Komîteya Parastinê ya Girêdayî we lîsteyeke rojane ji xwe bi nirxê kelûpelan yên xwarinê derdixe. Li gorî çi pîvanan, li gorî çi meayîran, li gorî çi esasî em bibêjin ev lîste derdikeve û nirx tê de diyar dibin? Ev bi xwe yanî lîstê ê yo rojane derdikeve na vana tiştê esasî li cem e. Mesela wekê ferûca ê xidra vana tiştê rojane ê tên tên ê istihlak ê istihlak dibin e vana rojane ne. Vana em em têkilî bi gelek gelek saziyar dikin. Mesela em tiştin cê em hene em deryar tînin tiştin hene serê wana em ji vê dekê tînin. Heseb her hinek ku tiştek ê ji min bi cê tên her hinek ku ji deverkê em tînin. Û li gorî wêna lejneyê me hene, grûpê me hene wana dîraset dikin û di serê me derdixin. Belê li gorî komîteyên li cem û hene li ser vê yekê disekinin. Hetanî niha em bibêjin rêxistinek wekî tenzîmek di warê nirxan de çênebûye û debit nebûye em bibêjin di navbera her dikan û dikanekê de cudahî heye. Sedemên vê yekê çi ne? Hûn şîrove bikin. Vana wek yanî wek her kes zanin û yanî mesela mesela dolar ketî Ketî di weqeyê me de dolar gelek tesîrê dike. Bes ev fetra dawî yanî meselen dolar jî hebkî tesbît bûye. Evana jî aneke yanî grûpatê me jî derdikevin, hevalê me derdikevin muxalefatê xwe pir kirine, debta xwe bêhtir ser digerin ji bo Ji bo debtayê. Ji bo debtayê. Ê baş e, ev şaştiyên ku derdikevin zêdebûna nirxan bêjin sedema ê ve nagere xebata komîteyên we. Ji ber ku komîteyên wan hene em bibêjin çavdêriyê dikin tişt ji bin destê we derketine yan na? Na. Evana lazim gel jî alîkar bi. Evana jî meselen ana bibînin ser buhane lazim erqamê me hen şekawî hen karin li me bigerin em hazir in yanî kengî bi em hazir in. Ew jî bere qebûl nekin û temwîn yanî daîmen hazir in. Lê em bibêjin niha jî wekî ezmeyeke iqtîsadî em bibêjin çêbûye. Hûn we çi tedbîr girtine di vê yekê de? Anakê meselen ev ev lîsta her rojane derdikeve ev vaya jî tedbîrek baş e. Yanî anakê em debtekê çêdikin em seqfê es'ara datînin. Jê û pêv yanî gerek derbas nebe. Ê derbas dibe ji xwe ceza dibe û muxalefet dibe. Baş e, madeyên ku xwecihî ne em bibêjin yê mehellî wekî tenha got madeyên hene ji min bi cihê em bibêjin tên. Nirxê wan jî bilind e. Wekî mîna kîloya goşt gihişte 14,000 lêreyê Sûrî yê ferûca jî bi 3000 lêreyê Sûrî. Sedemên vê bilindbûnê hûn çawa dibînin? Madde mehellî ne bi xwe. Bes ino teklîfa wana meselen mezinbûn mezinkirina wana elefê wa her tiştê wana bi dolar tê. Ev jî tesîrê dike. Yanî em nikarin bêjin ino meselen madak mehelî yê wê xelas her tiştê wêna madem ser lêreya Sûrî jî na. Her tişt bûyî dolar. Hetanî ew madeyên ku ji hundirê bajêr tên em bêjin ne yên deryar derbas bin yên sêmalkar derbas bin. Ê ji hundirê bajêr jî ew jî dolar in. Meselen anakê tu bêje feradan em bêjin xidra. Ew jî mane sima di heyî her tişt heyî evana jî bi dolar tên hesêb. Ê ferûca elifê wa bi dolar in, ê wekî di bi dolar in. Yanî cibarî tesîr dike. Tedbîrên we yên nû em bibêjin ji bona ku nirx bibin yek û pêlîstin di buhaye de em bibêjin raweste ji aliyê bazirgan û dikançûyan ve we çi tedbîr girtine? Tedbîrê me ana ke. Îcraatê ku we stendine. Îcraatê me stendine em dewriyatê me mukesef in ana. Nahêlin yanî meselen nahêlin tiştek ji ber me derbas be. Her tişt mukesef bûne, dewriyat mukesef in, lîsteyê me me nema hişt yanî ev ev kêmbûna hanê min nema dihêlin û dolar bibe bibe ştexeliya devê her kesî û bêjin meselen dolar dolar na xelas me jî me got dolar tê guherandin em ê jî rojane me lîsteyê xwe derxînin. Li gorî wê em bibêjin dikançî gelek tevnagerin. Mekanîzmeya xebata komîteyên we di vê dekê de ez dixwazim nas bikim. Aliya karê komîteyên we di nava sûkên giştî de taybet heger hûn şîrove bikin. We tenha got dewriyatên wan jî em bibêjin kesifî ne. Çawa dikin? Demjimêr çend derdikevin? Li ser çi disekinin? Dem ji war tune yanî hema kengî bi derdikevin. Êvara bi sibeha bi nîvê rojê bi daymen derdikevin. Ew vaya jî divê milet jî alîkar be yanî ne wilo bi meselen ana milet ne alîkar be û heqê xwe nestîne ew vaya jî valayî. Yanî va telîfonat hene meselen cihê temwînê xuyayî meselen werin li me bigerin em hazir in. Di wê çaxê de ger gazin ji wer hatin hûn çi tedbîran distînin? Gazin hatin grûpê me hene derdikevin û nas dikin meselen kudekê çi çi sebeb e hewlo û ceza dibe. Komîteyên we yên çavdêriyê yên muraqebê hene gelo yên bi taybet bi lîsteyê kelûpelên ku ji xwe hûn derdixin çawa dixebitin? Em seqfê es'ara datînin. Maden hin lazim multezim in pê û seqfê es'ara jî û bilindtir çênabe bên firotin. Niha li cejneyên we yê muraqebê tenê di nava sûkê de niyan di bêjin di kolanan de di taxa de digerin. Ji ber gelek gazin bibêjin tên ji aliyê dikanên biçûk ve bibêjin pêlîstin ji aliyê nirxan ve çêdibe. Hûn çi çi yekê vir de dikin ciraetên we di vê derê de? Grûpatê me derdikevin her deverî. Yanî di nav taxa de, di nav dikanê biçûk de ê mezin, markat in, mehelat in, her dever in. Bes wek anekê me got jî lazim milet jî heqê xwe bistîne. Ew jî meselen bigerin bêvayî meselen va sehr wilo yî, va ev dikan wilo yî, va ev dikan wilo yî beraqa ew jî bistînin. Biştexilin û em hazir in. Zêdegaviyên birêz Fatma, zêdegaviyên ku ji aliyê dikançî û bazirganan ve em bêjin çêdibin. Cezayên we, muxalefatên we, hûn çi dikin tedbîrên we derheqê wan de? Ger tu ji me re vê şîrove bike. Cezayê wa tê cezakirin, made ewil jî tê sadirandin, ê telef tê îtlafkirin. Wek her kes zane jî û madeyê xwe em îtlaf dikin û muxalefeyê wa jî hene. Muxalefeyê giran meselen derbekê di derba derbê muxalefeyê wa jî tên daf. Ew bi pera tên cezakirin yan? Pera jî tê cezakirin û lazim hebe jî heps. Destpêkê gerek wekî em bijin gef bibin, inzar bibin, piştre yan çawa ye? Erê inzar jî min din wan inzarê şifahî hene, inzarê xetî hene, ê nivîskî hene û ji xwe gibên derba di dua û Asya ji xwe vaya girantir dibe. Ev ceza niha pir bûne em bêjin di vê demê de we çawa kiriye? Em bêjin komîteyên we kesên ceza kirine taybet di vê demê de em dibêjin. Berê ceza nesekinîne. Tedbîrên pêşerojê birêz Fatma em bibêjin icraatên we yî musteqbelî wekî tê gotin ji bona ev xelaya han li ser hevwelatiyan sivik bibe hûn ê çi bikin? Pêşerojê gelek proje li pêşiya me ne. Meselen çavdêriyê me pirtir bûne. Em bêhtir disekinin, lîsteyê me pirtir bûn. Meselen madde ê madden berê tune bûn ana me ew jî îdafe kirine. Têkiliyê me bi deryar bêhtir bû. Yanî em zanibin çi heyî çi tune yî di nava sûkê de. Û vana jî cezê me jî nesekinîne û em ser her tiştî disekinin. Kesên bixwazin peşdarî me bin hûn dikarin dergehê telîfonan bona guhdaran jî vekirîne. Silav bona kesên ku nameyan jî rê dikin. Gelek gazin tên birêz Fatme ji bo hayan û cudabûna di navbera her dikanekê û dikanekê de. Îcar komîteyên we car din ez bêm ser vê mijarê ez dixwazim tekez bikim gelek jî dipirsin ji bona van komîteyan ger hûn karê wê bêhtir ji me re şîrove bikin. Komîte dirin lazim ewel jî her dikan esarê wana xuya kiriye. Li gorî wê sîstema ku we diyar kiriye. Li gorî sîstema me diyar kiriye. Serê wana mewcûd bin. Her maddak sera wê ser be. Yanî her welatîk zanibe bê çi ser e ji bo yanî wan nexapînin. Û wekî di jî yanî karin ew jî tewasilê me re bikin. Em ferqê dinarin dorta vê dikanê û vê dikanê de. Û lîstê me jî hene em li gorî wê jî dimeşin. Belê. Da ku em bibêjin bi buhaya neyê lîstin û nirxê kel û pelan bilind nemînin, zehmetiyên ku hûn dibînin çi ne? Zehmetî dolar yanî hebkî ana dolar hebkî di meseleyê de dilîze. Wekî di adî yanî deryar tewasilê min bar dikin gelek gelek cîhat hene. Gelek gelek heval yanî alîkariyê me dikin bes bi nefsil weqt jî lazim Yanî welatiyê me jî alîkar bin me re. Belê. Ew jî nehêlin. Ez dixwazim di dawiyê de vê bibêjim. Ger dolar wiha ji xwe ma û bilindbûnek di nirxê wê de ma, hûn ê çi bikin ji bona bêjin hevwelatiyan, kesên ku li tevî li gorî vê lîsteyê bêjin naxebitin û car caran jî gazin ji aliyê lîsteya we jî ve tê kirin ku buhayê tê de yanî nirxê tê de sarê ku hûn datînin bi xwe bêjin bilind e. Hûn ê çi bikin di vê yekê de em bibêjin? Ê dolar û lîste yanî dolar anekê evaya wedekî ser Sûriya giştî ne ser ne ser Rojava tenê ye. Dolar bihatir bijî em ê jî bisekinin. Em mana em em nahêlin kes kes telabê besareyê me bike. Yanî lîstê me her rojê derdikevin. Em nahêlin dolar meselen wereqak zêde bi ê dikanê jî bêhtir zêde bike. Wê her rojane derkevin ew jî yanî lazim îltîzamê pê bikin. Wekî dijî bi rojane hene. Yanî meselen ana tiştin me yê dijî wê hene, meamil vebin, şirkat vedibin li vê dêkê jî yanî xebat bêhtir dibe ji bo kes betal nemîne û ji bo her kes karibe karibe yanî. Yanî hûn projeyên hûn li ser kar dikin wekî temwîn ku projena wekî ana te anî ser ziman kargeh wekî meamel vebibin û em bibêjin xelkê jî Avaya giştî ye. Hûn li ser vê yekê kar dikin. Belê. Belê, spas bona kesên ku nameyan jûrê dikin dibêjin el-es'ar elletî e'lentumuha fil mehellat mu nefs el-es'ar û yuhitu el-heq ala irtifa' ed-dolar. Ji cîhan bo ev gazin. Ew jî dibêjin nirxê ku ji alî we ve tên diyarkirin ne wekî yê li dikanan e. Çima ev yek heye em bibêjin? Li canên we, komîteyên we gel li ser vê nasekinin? Berê disekinin. Ew jî meselen va anakî tewasul bib û bi war biştexil bê va ev filan dikan. Va buha difiroş û wê lîcan herin derbas bin wê ceza di heqê wî dibirin. Gelek spas bo amadebûna te li studyoyê birêz Fatma Heso Hevseroka Gerînendeya Temwînê. Gotinek dawî li gel banka we ji bona hevwelatiyan hûn çi dibêjin? Em spasiya we dikin em jî û bera her kes ser heqê xwe hazir be. Nehêl kes heqê wî na mafî na bixwe û bera her kes parastina heqê xwe bike. Gelek spas Fatma Heso Hevseroka Gerînendeya pêjûyanî an ku temwînê li herêma Cizîrê tu bû mêvanê me. Spas bona te. Guhdar û temaşevanên me li bendî me bin piştî vê naverê xeleka xwe bi we re berdewam dikin.